Dem baş guhdar û bînerên hêja wek ku hûn dizanin her pêncşem em behsa berhemeke nû ji berhemên hunermendên xwe yên Kurd îro ji em ê behsa berhema nû ya hunermendê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Qamişlo ye Awaz Qamişlo berhemek nû bi navê Cûlya derxistiye ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê stranê wê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar bikin. Buhara dilêm şîn bû Culiya, Culiya. Kenê te yê şêrîn bû Culiya, Culiya. Gava te dev ji min geriya Culiya, Culiya. Cilmê sî û pelik weriyan Culiya, Culiya. Xwe dana bisk û guliya Ramanên bir û firiya Xwe dana bisk û guliya. Niha jî hunermend Awaz Qamişlo bi riya telîfonê ji Elmanyayê tevlî bernameya me dibe. Siba te xweş be mamoste Awaz. Destpêkê sibaha we bi xêr. Belê siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne baş in? Tu baş bî em baş in. Belê. Serçava guhdar û gelek silavê min ji guhdara here guhdara re hene û çi kesê li me temaşe dike. Belê silavê me jî ji bo te. Destpêkê em bêjin pîroz be berhema te nû Julia. Gelek spas. Em nas bikin. Gelek spas ji we re. Gelek spas ji bo te jî em nas bikin. Ji xwe gelek stranên hunermendên me dema derdikevin dibe ku behsa çîrokekê dikin. Gelo ev stran çîroka wê heye? Belê ev çîrok navbera Kurdekî Rojava û qîzeka Elman de bû. Belê. Çîroka xwe ji min got, min jêr nivîsa û me tomar kir. Demek ev stran di derbarê behsa çîrokeke evînî hatiye çêkirin. Belê evînî hatiye çêkirin. Gelekî baş in ha em nas bikin di derbarê çêkirina vê stranê mamoste Awaz awaza stranê kir çêkiriyê gotin kê jêr nivîsandiye? Gotin min nivîsand û awaza wê min çêkir. Belê her wisa jî em nas bikin di derbarê tomarkirin, belavkirina muzîkê, mix û mastering kê xebat kiriye? Biraderê min Mîlad Omerî ew jî li Elmanyaya dirûnê. Aha, gelekî baş e. Bawer im baş stranên te çêbûn. Nêzî çend berhemên te çêbûn in wek stran û wek klîp? Klîp min dor 14 15 klîba çêkir. Belê. Ewnakê Qamişloka min, bajarê rengîn, terceman nîne, korsa elmanî. Were Mîrzada Gerdûnê, ew gotinê bavê Alan in. Belê. Keçika Watis Abê, gotinê Şêrwan Mistona û Awazî Îna. Bi soz û peyman ji bo Kurdistan ew gotin û awazê min in. Wa Efrînê ew gotin û awazê min in. Dêrikê ya ser Dêrika Hemko gotin û awazê min in. Belê. Ya ez ê gula biçînim ewnak gotinê min in û amadekirina awazê Rêzan Seîd çêkir. Belê. Baş hene me tomar kirine. Eva dawî jî Julia jî ew jî min tomar kir. Belê. Niha te anî ziman navên wan berhemên te mijarên jûr bi jûr in. Yanî gelek mijarên cuda henin di nav veroka wan stranan, evînî, neteweyî, her wisa mijarên dîtir wekî em bêjin meseleyên girêdayî wek WhatsApp, berhemek te bi navê WhatsApp heye, her wisa jî korsa elmanî behsa wekî rewşa penaberên me yên Kurd dikin dike bi riya vê stranê mijarên dîtir henin ku te behs nekiriye tu dixwazi di berhemên bê di behs bike. A berhemin hene ev kes yê ji bo qelenê biha berdana go çê dibê. Kesê ku li cem me li welat camî bûn hatine li vir di dewama kar dikin ji bo qelenê xwe bidine hev qelen biha kirine. A dovra gava diçin bixwazin dayikayê dibêje bêt heqê şîrê min bidê min, heqê rêya wê ku me anî Ewropa û keçika me xwendevan e. Ma keçika we xwendevan e, xort jî xwendevan e û kar dike, dev ji xwendina xwe berda dev ji kar dike ji bo qelenê bidê hevdu. Demek tê behsa tu dixwaze di dema pêş behsa berhemên di berhemên xwe bike meseleyên rexneyên civakî ev mijarên girêdayî qelen û derketina derve ev meseleyên din. Ez ê wêna ez ê dixwazim hewl didim tomar bikim. Belê. Û û bîranîna rehmetiyê Mihemed Şêxo yê nemir Mihemed Şêxo ez dixwazim stranek doyî wî ez bi stranekê ez tomar bikim. Û stranek niha em kar dikin ya hunermend Selam Yûsif a. Belê. Em ê wê jî kar bi kar înin. Demê paşerojê de û yek me hewl daye min ser Tirbespiyê jî ez tomar bikim min soz daye wan hakê. Belê ev berhemên ev berhemên ha niha ji bo dema pêş de hûn li ser kar dikin. A. Belê. Te anî ziman hunermendê Nemir Mihemed Şêxo bawer im ji wan hunermendên hûn bi wan bandor bûne Nemir Mihemed Şêxo her wisa jî hunermendên dîtir henin Tu bi wan bandor bûyî. A. A. Nemir Mihemed Şêxo û Nemir Ayaz Yûsif. Belê. Baş e. Ez hewl didim hewl didim paşerojê pêşerojê de straneke hunermend Ayaz Yûsif jî ez tomar bikim. Te stranek bijartî yan na? Na, ez min 2005 de min strana wî Biskête Ziravin Belê. ew hingî demê kasêta wa bû. Ez dixwazim yeke Stranke dî tomar bikim Belê. ji stranê wî. Gelekî baş mamoste Awaz gelek zehmetî rastî hunermendên me tên dema çêkirina stranan. Ew zehmetî jî cuda nin her hunermendekî behsa zehmetiyekî dike. Niha wek te çi zehmetî rastî te hatin di çêkirina stranan de bi giştî? Yê min zehmetî tiştek tune. Yê min ez stranê gav ez dinivîsim stranê xwe û helbestvan dostê min hene wek bavê Alan Pîdî jî heye bavê Hêco heye ez şîreta wa dixwazim gava tiştekî dinivîsim. Belê. Te helbestên xwe nîşanî wan helbestvanan dikî dema çêkirina stranekî? A ez pêş wa dikim ka belkî kêma yê min hebin tu bikê nekê Belê. Dosêkek ser gotinê bisekinin baştir e ji yekî tenê. Ji vê hêlê de alîkarî heye mamoste Awaz? Alîkariya we dikin? Xwedê alîkarî her dibikê hebê. Aya tomarkirina strana hevalên piştgiriya min dikin ez pişta xwe ez bejna xwe ji bo wa tewînim. Ez wa bi nav jî bikim belkî ez heqê wa ez mafê wa nake ez kêm bêjim Semîr Hisên ez ew hevalekî piştgiriyê min e hunermend Brûsk Şêxo ew nake ew şîretkarê me ye Mîlad Omerî ew piştgiriya min dike Ebdirehîm Omer hunermend Kerîm Şêxo Xalid Elî Tom wêneger bû wî di klîbê min sê klîbê min çêkirin arîkarî Ciwan Ehmed arîkariya min kir di klîba ew ew piştgiriya min kirin. Ev alîkarî çiqasî giring e ji bo hunermend? Ev alîkarî giring e gava hevalekî rast di jînê de hebe û piştgiriya hevalê xwe bike ev gelkî baş e. Belê ji wan karînên baş ku li ba hunermend hebe mesela ku karibe helbesta strana xwe çêke. Ev yek çawa li ba te peyda bû? Evna yek kul û derda bixwe û çîroka bibîne û çi kesin hebin kul û derdê xwe jê re bêje lê tiştkî çê pê re derkeve. Belê. Baş e, bi giştî eger nerînên te hebin di derbarê rewşa hunerî niha wê hebin nerînên te çi henin? Nerînê min pişkî ez mixabin em çin şahiya deng û rengê hunermend tê guhartin lê stran ew stran in. Strankî nih tune ku staylê wî hunermendî hebê. Belê. Li benda hunermendê Kurdistana Iraqê ne yanî Îranê ya Kurdistana Tirkî ya Bakur. Got strankê bêjin li benda YouTubeê wan e qene wê stranê şahiya bêjin. Ew hunermend hewl nade ku stranekê ji xwe re çêbike, staylekê xwe çêbike. Em mixabin em çend deng û reng tê guhartin bes stran ew stran e her dubare dibin. Belê. Niha tu dibêjî ku gelek stranên niha ji hêla hinek hunermendan dema derdikevin tişkî nû di wan tune yî, tenê dubarekirin e. Na, çi şahiye stran tê dubarekirin. Her straneke niha derdikeve me rêz û silavê min ji war here yê ji hunermenda giş here bes ew stran çê şahiye her ew stran tê gotin. Kîjan hunermendî dibînê li şahiye ew stran in. Straneke cida tune ye. Staylekî ku ew hunermend staylî wî hebe, stranî hebin. Sê hunermend hene staylê wa heye, stranê wa hene. Li yê dî giştik her ew stran tê dubarekirin, tê dubarekirin. Straneke neh tune ye ku em bêjin strana wî ya. Sedem Ne çi ye? strana ku ji Sebeb çi ye? Sedem sebeb ne sebeb çi ye li inu ew li xwe napirsin ku strankê nû çêbikin. Tê xwestin ku li ser stranê bêtir bê xebatkirin, li dora stranê bêtir bê gerkirin, em bêjin bêtir dema berhemekê derxînin li ser wê berhemê baş birawistin. Niha li stran li ba te li gorî nerîna te tu çawa kari bidi nasîn her stranekê tu derdixîni? Ez dixwe ez bidim naskirin leno ew stran çîroka wê heye. Stran got çîrok tune bê nabê stran. Belê her stranek dibe dibe çîrokek. Her a her stranek dibe çîrokek û ez dixwazim çi kesê ne a çi kesê guhdarî me bike gelek jê hena Yê guhdar dikin strane, destpêka stranê guhdar dikin, dawiya stranê guhdar nakin, çîrokê tewaw nakin. Belê. Baş e, di Mana dawî. ew stran çîroka bê tu li dawiya stranê binerê ka ew çîrok çawa çêbû. Nizanim çima wê kesekî guhdêr li wê stranê temam neke, vedigere ev mesele awaza wê ne li gorî gotinê yan gotin ne li gor awazê yê. Yan dengekî ne li gorî stranê yî. Yan dengekî ne li gorî stranê yî. Kesin hene dibêje kêfa me ji muzîkê re hat. Kesin hene dibêje kêfa me ji gotina re hat. Kêfen kesin hene dibêje kêfa me ji klîbê re teswîra wê hat. Demek wê xalek ji xalên serkeftina stranê di wê stranê de kêm be. A yê kêm bê li ino guhdar kêm in. Gava em stranê tomar dikin, em zanin çendek hene ji stranê fehm dikin, yê stranê dawî bikin wexta guhdar bikin. Em ji bo wilo em stranê peya dikin. Lê mixabin tiştek heye di miletên me de, rêz û silafê min ji wan re hene, gava hunermendek straneke tomar dike dibêje lînka min e youtube, em ne dawa pera ji milet dike, Ev nake weke dibêjin ev nake manewî ye wexta gava te îştîrak bibê tu rûpelayî bişopînê ev ez dibêjim tiştkî gelkî baş e gava hunermendekî kurd ji cem te distrênê stranî xweş bin wele nexweş bin kêfa te jêr were lê newê ew kurd e piştgiriyayî manewîyen bike ne pera bike li inu pera nadiyê de. Gava ne ji zimanê me bê, ne zimanê me bê yê bikevin lînka wî ya rûpela wî de yê jêr layka bidin, yê jêr komenta bidin û ji bo deqanê bêjin va yekî kurd ji min re comment daye ya ji min re like daye. Belê. Tu dibêjî ku piştgiriya hunermendên me biriya alavên têkiliyê malperên wan çi ser YouTubeê her wisa malperên dîtir kêm in. Ji ber vê yekê jî bandorê li mesela belavkirina stranê dike. A, wisa ye. Li dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî mamoste Awaz Kerem bik. Bi dawî ez bêjim serkeftin ji bo her kesî, her kesekî xebatkarê xwe bê û xebatkarê welatê xwe bê û ez spasiya we dikim û ez çi kesê alîkariya min kir dîsa dobare dikim yê piştgiriya min kirê çi kesê hevalê min ez bejna xwe li ber we tewînim bi taybet Semîr Hisên û Brûsk Şêxo. Belê gelek spas ji bo te car dî em bêjin pîroz bi berhema te nû Julia hunermendê kurd yê ji Elmanyayê tevlî bernameya me bû Awaz Qamişlo pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Cilmêsî û pelik weriyan Culniya Culniya Xwedana bisk û guliya Ramanên bir û firiya Xwedana bisk û guliya Kirim sîwîl ber deriya. Tu zanê zevîndar im Julia, Julia Ez nedînim dildar im Julia, Julia Xemgiriyê şevê sar im Julia, Julia Lê nama te guhdar im Julia, Julia Xwedana bisk û gulya Li ser çavê min weriya Xwedana bisk û gulya Gelkî dilê me heliya. Ejîr û şehreza bûm Julia, Julia Xwediyê sozê buha bûm Julia, Julia Nav xema da winda bûm Julia, Julia Bawer nekir wisa bûm Julia, Julia Xwedane bisk û guliya Berda dilê me hejiya Xwedane bisk û guliya Felek serê me geriya.